جدرên opozisyona Sûrî ragihandin ku netewên yekgirtî 22 meha bê de civîna danûstandinên di navbera nûnerên opozisyona Sûrî û rejîma Esed de li Cuneyfê diyar kirine û ew yek piştî ku Encûmena Ewlehiyê ya Navdewletî roja îna borî de biryara bicîkirina plana çareseriya siyasî di derbarê krîza Sûrî de diyar kirî û li gor wê planê dive danûstandin di navbera opozisyona Sûrî û rejîma Esed de bên encamdan. Her wiha agirbest jî di navbera çekdarên her du aliyan de bên girêdan ta ku ew plan bê bicîkirin. Ji aliyê xwe ve emîndarê giştî yê netewên yekgirtî Ban Ki-moon wê serbereştiya wan danûstandinan bike û di heman demî de netewên yekgirtî wê çend tedabîrên çavdêriyê bistînin ta ku proseya siyasî li Sûriyê bê bicîkirin. Her li ser vê mijarê jêderna diplomasî ji malpera Reuters re ragihandin ku netewên yekgirtî wê hin aliyên Sûrî bikarbînin ji bo çavdêrîkirina agirbesta di navbera her du aliyan de hatî girêdan. û li gor wan jêderan diyar kirî ku dibe ku netewên yekgirtî balefirên bê balefirvan bikarbîne ji bo çavdêriyê û di heman demî de jêderan eşkere kirin ku rêveberiya operasyonên peydakirina ewlehiyê Angu Hifz Selam projeya derbasbûna Sûriyê pêşkêşî netewên yekgirtî kirin. Lêbelê ew biryar nehat pejirandin wekû destpêk ji ber ku netewên yekgirtî dibêje eger hêzên wa li ser xaka Sûriyê hebin wê bên armanc kirin. Hêjayê gotinê ku biryara Encûmena Ewlehî ya Navdewletî dixwaze proseya siyasî li Sûriyê bê bicîkirin dibin serbereştiya navdewletî de ji bo durustkirina desthilateke rast û bawerî bêdan. Zêd Hesen, ARK.